hatina biharê ve xwezaya ku reng û dengê nû bi xwe dike, bêguman li her deverê xweşikbûnên cuda pêşkêşî me dike. Rengên kesk ên ku dar û daristan li xwe dikin, ava çêm û şiravên ku gur dibin, dengê çûkên ku hatina biharê pîroz dikin, li her deverê Kurdistanê hestên ku dilê mirov aram dikin diafirîne. Mirov qet naxwaze ku ji nav vê xweşikbûna xwezayê derbikeve. Gera me ya li nav xwezaya Kurdistanê jî di demsala bihara rengîn de dewam dike. Vê hefteyê me berê xwe da yek ji navçeyên ku bi xwezaya xwe ya xweşik û dewlemend di navçeyên herêmê de wekî cihekî taybet derdikeve pêş, navçeya Çermika Amedê. Di derbarê xwezaya navçeyê de herî zêde qala şiravên wê dihatin kirin. Me jî meraq kir û xwest wan xweşikbûnan di cihê wê de bibînin. Piştî rêwîtiyeke ku saetek domiya me xwe gihand şirava Sînagê. Di hembêza çiyayan de dengê ava ku dihat ji pêş de mirov dixe nav kelocaneke mezin. Rêya ku berbiçavkaniya şiravê ve diçe, her çend di demên paş da piçek hatibe firehkirin jî hîna jî wê taybetiya xwe ya şîverê diparêze. Rê û çemê ku ji şiravê diherike mildane milê hevdû û bi hezar salan e şahidiya demê dikin. Di vê rêyê de di navbera çiyayan de şirava ku derket li pêşberî me, bi rastî jî kelocana me bêhtir mezintir kir. Aveke spî û gur, dengekî ku mirov xwe ji xwe dibe û dîmenên jî perçeyên bûwiştê. Di derbarê şirava ku ava wê bi hezar salan e bêhnavber diherike de gelek pirs û mijarên meraqê hene. Kawerên em bi hev re bi kurtasî şirava Sînagê ji şêniyê herêmê Kekê Polat Aydin guhdar bikin. Vira pir cîkî rûmet e girîng e ji Çermûgê ra. Em virara dibên yani bi Tirkî jê ra dibên sînek çay. Îca bi dimilî dibên laya Sînak, bi kurmancî dibên çemê Sînagê. Di vira da yek gundê me heye, jê ra dibên Sînak, van nava ji wêrê girtî yani. Dibe çemê Sînagê. Îca vira berê pir tiştekî wa girîng bû, xweşik bû, yani ne xeripî bû, naturel bû. Em di genciyê xwe da heya berê şeş heft sala em dahatin vira tew kesî destgî pê nekiribû, pir naturel bû yani. Yani em bên doğa çawa bû sewer sekinî bû yani. Genç menç dahatin vira da diketin gola havînê. Dawî da îca ev ava xwarinê Çermûgê yani em bên qîm nedikir, kifayetsiz bû. Ji wî semedî projekî filan dewlet çêkir. İca ava xwarinê Çermûgê ji vir got em ê bidin yani Çermûgê. Di ser wî da vira da rêkî çêbû. İca tedî paletlî va makîne ketin çêrê kevin wêrê xirab dikin. Yani di hêla doğa da pir tehrîbatkî xirab vira da hat çêkirin. Labelê di vira da saniyê da 150 litre av vî gavê derê ewkê Çermûgê yani. A di vî ewkê de esas qaynaqê vira avrayî yani. Va navê duwar da kabotaj deposîkî çêkiriye. İca ev avak ve boriyê da derdikeve derê ew ya zêdeyê wî qaynaqê yani evek derê Çermûgê ew derê îca avaya zêdeyê bî. Tabii havînê li orta havînê filan va ava ewqa şêm nabînî yani. Yani hinkî çêm dibe. Ava şaxa îca dereyî çêm yani va şaxê didin di vira da du şaxeyî vaya qaynaqê ev ya şaxê din mîna dere çêm yani. Lêla yengî koyê da jê ra dibe elif û şaxê ji wê hêlêtê yani mîna ku çêm yani. Wêrê da yek jî duden heye
دبني وي ددم مدن دا واتي او اوان ماوانا بهرا او دبنتين فقط هافين فرا و شاغ بي منه او يا عشق دبه يعني تدا اف نامين فقط وا قايناق كي حقيقيه ناوك يعني عشق نابد كزي عشقوناوي ندي او افاويجي قال لك شيني يعني Dema hûn serdana şirava Sînagê pêkbînin a ku dê çavên we mat bihêle ne tenê ava şiravê ye. Xweşikbûnên xwezayî yên derdora şiravê jî bi dîmenên ku afirandine aramiyeke cuda dide mirov. Gul û kulîlkên ku hêza xwe ji şirava digirin di demsala biharê de bi rengên xwe dixemilînin derdora şiravê. يعني دفي شمي دا محسي جهنن يعني فرادا محسي ملتي بيدغري محسيواني مهنن يعني بيدغرن تينن مينا امبين يعني محسي شمي سيناغي ديا تن فروتان خوشنجي امجي برجي ممنون جاجا مسا جنج منجي منا تن فراب شاج خورا تن بيكنيك دكن فلان بيدغرن بخوب تورا مورا يعني توا تشي دكن قزارتما تشي دكن كباب دكن اوك دكن يعني او احتياجي اخويا محسياجي هم دفرا كانن ببينن يعني جيكي شين يعني او özelliği ويجي هي يعني خافين فرادا مساج دياربكر جرحاي جمالاتي جخاربيت ج اوكي سيرجي فلان او ميناكو امبين yerli turistekten ser hamame ica genç menşten vrada piknik çeydikin yani ciyeki evki yani o millet dertir evki yani ilgi alaka hey labeli emben mezekirin tünne yani kes o peyzaj ki çenaki deberda emben bekçi tünneyi mesela va paş maşana naylon maylon embejin çevre kirliliği falan hey yani bexwedi yani ciki bexwedi ciki hoş gring labeli bexwedi Ev ava ku hûn dibînin bi xwe re dîrokek jî afirandiye. Şikeftên ku ji ber tundiya avê çêbûne îro wek berhemên dîrokî derdikevin li pêşberî me. Herçend bilindahiya avê li gorî serdemên berê kêm be jî şikeftên ku ji ber avê çêbûne di derbarê wan serdeman de wek dane agahî didin me. Ev devera ku bi av û xwezaya xwe dewlemend li gorî gotinan malovanî ji mirovahiyê re jî kiriye. Hîn weyneyên ku li ser zinaran hatine xêzkirin û şikeftên ku bi destan hatine çêkirin bal dikişînin li ser serdema neolîtîk. دوی او که داوی چهره دا ویره دا چند تنه رسم هنن yani gotuna gotunciya embejin tabi em ne alimin ne bilim adamın ne okun arkeologinin ama mina ko ev dibe zanabuna ki ez zanım dibe ev resmana ta neolitik çağı da may yani jüvi ev kedate ver mina ko tarihi ev ki vijhe yani özelliği ev vijhe em karın bejin yani durum evi be xulasa avayı Vra mıgo yani kabotaj deposu çekir şunda va xarab bu yani. Bere kaynağı bu ava davet yani evk bu. Davida işte bori kirin. Avra da va mükepçe bori mori alle xisten ta birin çermuge yani.
darên ku heya vê serdemê hebûna xwe parastine li gel tevî derd û êşên ku jiyan kirine ji we re dibêjin em jî li verin. Wekî vêdara ku ji nav zinarê derketiye û bi şitên xwe îsrara xwe ya jiyankirinê nîşanê me dide. Yani Xuzaya viya evra zatî ji we xuyayê yani em bên ava wî pir xwarinê yani avekî pak e. Mahsiyek vira da dibên ew jî pak e tabî mesela em bên kanalizasyon falan tişkî di ser vî ewkî da tune yani. Ji bela wî jî ava xwarinê girtî dayî çêrmûgê. Îca havînê genç mencê mena tên vira yani vira da ji xwe re ewk dibin dikevin gola hesnav dikin. İca çêrmûgiliya pir behr me'ra da nayê fetisandin ji bela viyayî yani em xêra vira em hinkî em asnaf falan dielimin yani gencê mena yani em ewkê viran yani em derin ewkê mesela behra çaxakê gencê mena derin pir ecemîligiyê nakişînin. Ama em bên ewciyê me vena batmanê wa hêya em bên farqîn wa derna falan tên ew gorana me hinkî daha bejîne. Hîndar jî li gel wê coşa ava şiravê xwe bi axêra kirine yek û wekî ku berxwedaneke bêhempa meşandine heya îro di nav çemê ku diherike de li ser piyamane. Herçend şitên wan zirar dîtibin jî bi hebûna xwe ji bo pêşerojê hêvî didin. Ji bo her kesî xuza tiştekî mühim e ama li çêrmûgê ra jî mühim e yani. Çêrmûgiliya na wekî de mesela em bên mîna Farxîn, mîna Batman, mîna Mêrdîn, Qiziltepe falan erdêwanê pir mezinê û feretin yani. Vira da hinkî em bên arazî kêm e. Îca divî xuzayê da meywe tên gîştin. Em bên tirî mirî heye. Îca bizin mizin xwedî dikin yani mî bizin dewarê biçûk, dewarê mezin. Bi wî hawayî yani geçimê xwe çê dikin. Bi wî hawayî îdarê xwe ewk dikin. Ji wî belayê jî xuza ji mileta çêrmûgê ra tiştekî mühîm yani. Gere emgî xwedî derkevin. Gere ji xuza xwe ra xwedî derkevin. Zû bi zû nexeripînin. Ewk nekin. Çak em bêjin em xuza xwe bixeripînin. İca neslek ji pê me were em ji wana tişkî nahêlin yani. Em qetil dikin. Ev ya jî hem ji me ra zirar e hem neslek ji pê me were ji tornê me ra, ji ewladê me ra, ji ewladê me ra vaya zirar e em mecbûrin ki xuzakî baş, xuzakî çê, xuzakî girîng, xuzakî ewk em ji neslê xwe dina re bihêlin yani. Ji wî ewkî jî em gere ji xuza xwe ra xwedî derkevin û ciyek çi dibe kîjan gundî da, kîjan dikî da, kîjan şeqî da çi tê meywe ewk çi tê gîştin em wiya bigihînin ewk bikin îca ji gelê xwe ra, ji mileta xwe ra, ji gundiyê xwe ra, ji ewkê xwe ra em faydalî bibin yani. Ji bo na wî dibên qayek xuza tiştekî mihîbî yani. Viraj çırıkê Sînagê yani em tabii şelale tiştekî Tirkî yani em bên şelale hinkî ew dibin yani. Ekserî em bên ew ê bajarî tên vira piknik da digerin.
جوی هوا işte دبین سینک شلالستی yani ورته ناس کردن ایجا هاوین ملت ورا دا جخرا پیکنیک دکه آوا در نوا بره چند سالا مینا کو واره می ورا دا چه بو اینکی بال ملت کشان چند tane atın ورا جی غزینه yani ne mülkiyeti evki özelin ica hatını ورا çend tane baraka çekin mina büfe müfe yani bu işte basa sandalye davin ben orta ve havini çay may kahve piknik ve mina kahve mahve tizani yani avgerm hey çermuge kaplıca ev ya jmelatiye rhaye ben Batman'e, Haya Şırnak'ı, Mardin'e, müşteriye, ben Antabe falan ten yani. Ona çağatın, Serege falan ten, burada diğerin yani. Minako tedi havine mericiye, ben avi daha hoş yani. Ava vraji mineki evk yani. Ve taybet tişteki evk yani. Her deri tünneyi. Ava şirava Sînagê li gel ji bo xwezayê ji bo gelê navçeyê jî xwedî giringiyeke mezin e. Bi hezaran şêniyên herêmê wek çavkaniya ava vexwarinê ji ava şiravê sûd digirin. Em dikarin bêjin ku ev ava pîroz nebe, tevî zindiyên vê xwezayê dê bê av bibînin. Ev yek jî pîrozî û giringiya vê dewlemendiya xwezayî cardin radixe li ber çavan. Mirovahî jî di nav de bi sedan cûreyên zindiyên vê herêmê ji vê avê re şikirdarin. Lêbelê em mirovahî şikirdarî û rêzgirtina xwe ya li hemberî xwezayê wekî her deveran li vir jî baş pêk nayînin. Texrîbkirina xwezayê ya ku bi destê me pêk tê, mixabin li vir jî pêk hatiye. Şopên van texrîbatan li derdora şiravê jî derdikevin li pêşberî me. Yani kıymeti xweza nizanin doğa em bêjin ev ê xirab bibe ya her kesek tê poşetê xwe ew plastik ew kê xwe filan davê yani vira pir ew dibe qilêrî dibe yani şaredarî ji lê xwedî nabe em bên yani wa mesela peyzajkî çê bike çend tane em bên xebatkar çopçî mopçî bide vira çend tane jî em bên hinkî bipên yani olayı çene ve işte ki çopa mopa helinin evk bikin ki pakış peybegirin falan yani çaba ki ver tünneyi hayanka tünneyi şale jve şunda hebi yani evke meci amacı meci ev em şaredariye em bandikin em jêr dibin dikkatê wan dikşînin em qaylin virada çend tane mesela merî bigirit çopçu olarak görev bikin her ro çopê vira bigirin va derna pir qilêrî nebin yani milletek tevrada piknik dibe falan ev çopê xura ew kê xura xwedî derkevin ev ya wezifa me gişayê hema bi xusûsiyet bi taybet ew ê tên virada piknik dikin kêfa vira ew dikin êwanî yani rica me ew yani Şirava Sînagê tenê yek ji şiravên vê herêmê ye. Li çermîkê gelek şiravên din ên ji hevdû xuşîktir hene. Lê dewlemendiyên xwezayî yên vê herêmê tenê bi şiravan re nebisînorin. Waye bi heybetiya xwe girê Sümbülê û Çiyayê Bûkan li pêşberî me ne. Digera xwezayî ya li vir de ew qasdîmenên ku dilê me bi aram dike hene ku hejmara wan ne bisînor e. Girê Sümbülê jî yek ji van deveran e. Kekê Polat ji me re qala vê deverê dike.
Jevra dibin Sümbüllü tepesi. İca divî tepe va tepekî yani giringe, xweşike, paşê me Çêrmûge. İca evek li ser Çêrmûgê da ew tulpana ji wêra dibe Çêrmî qalesî. Di berê Çêrmûg di ser wî qalê da bûye. İca va qarşiyê me ra jî dibe Çiyayê Buka yani Gelincik Dağı. Ew ciyekî tarixî ew kêwan filan tedî mîna perî bacalarî yani wer xuyayî yani xuyabûna wî. Avra ra jî dibe Sümbüllü Boğazî yani di berê yani sala 1950 da filan divra da barajkî çêkirî bû tê bîra min. Li wî jêrê jî santral kî wî hebû yani mîna ewkê xaniyê santralê. Yek jî mühendîs hatibû vira İtalyan bû. Ewkê wîya filan vira da elektrîk çê dikir. Elektrîkê Çêrmûgê ji wî barajî yani çê dikirin didan. Wî çaxeyîna elektrik yarı şebeke tune bû. Ve ber vî avê Sînagê yani ciyek em çû wî çaviyê da wa vaktê berê têda berda baraj çêkirî bû yani. Cemê ku çavkaniya xwe ji bin çiyayan digire bi hezaran salan e bênaber diherike û şahidiya şer, evîn û çîrokên şaristaniyan dike. Li her deverê dîrokek çandek bi taybetiyên xwe wê pêşwazî dike. Wekî ku girê Sümbülê wê silav dike. Rawestgeheke din a çem jî Çiyayê Bukan e. Bi nav û xweşikbûna xwe ev çiya bi rastî jî mirov dixe meraqeke mezin. Belê temaşevanên hêja, li ku derê dibe bila bibe, xwezal li her derî dîmenên ku bandor li hestên me dike, derdixe li pêşberî me. Xwezaya Çêrmîkê jî bi dewlemendiyên xwe vê yekê car din piştrast dike. Bêguman gelek cihên din ên ku di vê serdan pêk pê hene. Lê ya ku me dît ew bû ku bi rastî jî ev der hêjayî dîtinê ye. Heke rêya we bikeve bajarê Amedê teqes navçeya Çêrmîkê di nav plana xwe ya gerê da bigirin.